دەم باش هەندەکاری مەنی هێژە و دەلال وەرێ مامسەکەنعان مامسەی بەکلۆریە ئەم گەهان بەشە پێنجام ماترێکس چییە؟ چ واتاوەیە؟ گرێداناوی بچرە هەیە؟ چ پێویستیامە پێ هەیە؟ ئەم هەبرە واناسکەن ئەگەر دە هەفتکێشە جەم هەبن 3x کۆمی 2y یەکسانی 5 و x دەرخستنی y یەکسانی 0 دە هەفتکێشە جەم هەنا بە دونە ناسانە x و y هەردووژیش پللا یەکەم گۆموەرن ڤا هەفتکێشە برەنگێکی دی ڕێز بکە چ واتەم بێژن هاگۆم بڤردانی سێ پشترە ددۆ یا x و y دبن ڕێژیەک نێگاتیڤ یەک هەژمارین دی 5 0 vê awayî rêzkirinek da va qatên nenasa û endamê menî neguher. Lêgomkirina vera du kevana vîrengî mûlo rêzkirinek xweşik dayê de navê dibe matrîks. Mê tîpeke mezin cêrdeynin ha. Ji ber matrîks tîpa mezin tê nîşankirin. Lê dema zor min li vir meyzênim. Ez ê çilo naskîm bê kîjan qatên nenasana û kîjan endamê neguhere. Ji ber li vir rêzkirinek heye x y hejmar tê dikarim vê va xala li vir deynim. Ji bo navbera qatên nenasa û endamên neguher cudahîkî çêkim. Bu matrîksek ez bînim du rêzin û sê stûnin. Du rêz sê stûn. Ha vî rengî tê nivîsandin du rêz hevdanî sê stûn. Pêşî min rêzat deynin du vire stûna. Lê zwerim du hevdanî sêkim şeş derdkeve. Ev şeş çi ye? Tê bi wateya şeş endamê vê matrîksê ne. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Em ji du hevdanî sê re dibêjin pêpilka matrîksa ha. Em ji bîr nekin pêşî rêz em deynin du vire stûn. Vir ev em bêjinê de stûn wilo rêz du rêz sê stûn. Lê kam werin awakî dî jî bidinê de. Em hêjî rêzkirinê jê re çêkin. Vir zinha cudahîkî çêkim. Ez ê nenasa derxim tenawa û qata tenawa û endamên neguher tenawa. Qatên nenasa sê û du û yek û nêgatîv yeke hav nakîn. Dikarim rajo de ez deynim a. Matrîksek nû sê du yek nêgatîv yek. Ya hejmarên neguher be 5 û 0. Dimenin cem çi yê nenasa. Di nenas tenê cemnin x y li vir x y li vir x y'ye mêkê tenê deynin navê yeksa mezin. Vir şagirtnos çi dibînim? A pêpilka wê du rêzin du stûnin. Dikarim deynim du hevdanî du. Li vir B du rêzin û stûneke. B du rêz û stûnek. û x du rêzin û stûnek. Ji va her sêka ez karim vî awayê ha deynim. Qat û nenas yeksanî 5 ango deynim a x
یەکسانی بە ئەف بوو ئاوای ماترێکسیش هەفکێشەیە ئەمرە ئاوای ماترێکسی ji ber her du hevkêşeyara çi hevkêşe cem hebin skarim wa awayê matreksî deynin dema got hemû hevkêşeyê min pilê wa ew bêjin her du hevkêşe heman cûran in em werin matreksa damî şagirtinom li vir bînin yek do sê yek do wek em bêjin dirêjbûnek cem heye sê ye û ya pêve di do ye vê rengî ev yek di do sê ev yek di do eger em va xalê xwe bigihênin hev bû milkêş ji ber vê yekê ez karim bêjim ev matreksa me aç bi awayê milkêşî hatiye lê dema rêz û stûn wek hebin dirêz di stûn yan sê rêz sê stûn çar rêz çar stûn wezxêz bikim bû dam ji ber vê yekê matreksa damî hejmara rêzan yeksanî hejmara stûnan mînak matreksa a yeksanî sê do negatif yek sıfır yek pênc negatif sê çar yek ez bînim sê rêzin sê stûnin pêpilka wê sê hevdanî sê hejmara rêzan yeksanî hejmara stûnan em ji vê matreksê re dibêjin matreksa damî çi bikare anîn ser vê matreksa damî heye diyarkera wê heye diyarkera matreksa damî eger a matreksek be vî awayî vir şagirtino dewsa wê rêzayekê ye stûnayekê ye ji ber vir min a mezin daniye ez karim bêjim a biçûçik cihê wê di rêzayekê de ye stûnayekê de ye li vir a rêzayekê stûna dido li vir rêza diduwaye stûnayekê li vir rêza diduwa stûna diduwa ji çar endaman pêk tê diyarkera a vê away tê nifisandin diyarkera a navbera ve her du kade ye yan jî dibêjne delta yeksanî hevdana ve her du ka derxistinî hevdana ve her du ka wek çap û rast pêşî min çap dest pê dikin a yek yek hevdanî a di do derxistinî
A di doyek hevdanî ayek di do. Ev em dijnê de diyarkera matrîksa A. Mînageke bi hejmaran serê bin. Eger A yeksanî 4 2 negatif 3 1 be diyarkera A çi qasa? Şagirtno kevanê xwarin ji ber matrîksa. Em werin diyarkera A bibînin. Diyarkera A bixin diyarker vê awayîtê 4 2 negatif 3 1. Li gorî zagonê ev hevdanî vê 4 bi yekê re dikarim di kevanekê biçûk deynin navbera wa de hevda derxistinî hevdana di kevana. 4 bi yekê û negatif 3 bi duwaran. Ev bû 4 ew bû komî 6 yeksanî 10. Diyarkera vê matrîksê 10 derket. Em werin ya pilleya pêpilka sê siya. Em her endamekî cihî nîşan kirin. Ev rêzayekê de stûnayekê, rêzayekê stûna duwa, rêzayekê stûna siya. Rêza duwa stûna yek, rêza do stûna do, rêza duwa stûna siya. Rêza siya stûna yek, rêza siya stûna do, rêza siya stûna siya. Li vir xwendekarinam nemakarin vê rêbazê pêk bênin. Ji ber ev ji do bi duwar tê. Li vir bû 3 bi siya. Lê li vir çi heye? Tê ji xwe rêzekê ya stûnekê neqêne. Tê li gorî wê bayîdî çî derxe. Ji bo hesanbûnê em ê vê ji xwe neqênin. Ev rêzkirin. Demaz deynim A 1 1. Ez rajim rêza wê û rajim stûna wê eva hacim dimêne. Dimêne A di do di do A di do 3 A 3 di do A 3 3. Mirajte vê vê rêzê. Vê stûnê ev her çar cemman daxistin. Ev her çar endam. Ev medanî diyarker. A 1 1 hevdanî wê ye. Li vir hêmaya bandora wî heye. Hêmaya komkirina bi herdûka divê do. Ango li vir zdeynim negatif 1 1 komî 1. Komî. Dîse bi heman rêbazê zê vêna. Rêza wê dîsa stûna wê. Dimêne cem ev endam. A 1 dom deynin. Endamê goman A di do 1 A di do 3 A 3 1 û A 3 3. Ev jî navbera diyarkerê de. Hêmaya dîsem deyên negatif 1 û komkirina bi herdûka 1 komî di do. Em werin vê. A 1 3.
ما جمع آ دو يك و آ دو و سي يك و سي دو اف جي ديارتر و هێمایە دیسە لەبەر نێگاتیڤ یەک یەکتۆمی سێ لەلڤەر شایە خوێندەکارنۆ شتێک هەیە بکارن کورتاسی دەینن ji بۆ هێمایە ئەم زانن دەماگۆ نێگاتیڤ یەک سەرگەهاوێ ئن بێ یان دەردکەوێ نێگاتیڤ یەک یان دەردکەوێ یەک دەردکەوێ نێگاتیڤ یەک دەماگۆ سەرگەه کتبێ ئن کتبە دەردکەوێ پۆزیتیڤ یەک دەماگۆ ئن جۆتبە ji ber vê yekê yek komî yek bû di do cota hêmaya li vir pozîtîv e û yek komî do sê kit e hêmaya li vir nêgatîv ev ê jî pozîtîv e kîja rêzê ya stûnê ji xwe helbijêre tu li gorî wê belavkirina vê ji bo diyarkir derxê dibe bes dibem hay hêmaya hebin nêgatîv e yan pozîtîv hem mînakekê serê bibin eger a yeksanî di do nêgatîv yek nêgatîv sê yek yek di do sifir yek sê pirsa me diyarkera a çi qas e em bi hev re wê bibînin vir şagirtino matrêksa me ji pêpilka sê hevdanî sê ye matrêksa me damî ye berî hevtişî zorim hêmaya deynim li vir pozîtîv e li vir nêgatîv li vir pozîtîv ji bo çi vêna zirêl pêşiya xwe kurd bikim da ez vê hew deynim eba em warin diyarkera xwe bibînin li vir pozîtîv dido rêza wê stûna wê çû dimene yek di do yek sê nêgatîv nêgatîv yek bû kom bû pozîtîv yek stûna wê û rêza wê raket dimene yek di do sifir sê yek di do sifir sê pozîtîv nêgatîv sê dimene nêgatîv sê rêz û stûn çû dimene yek yek sifir yek em vegeran rêbaza bir ya ji pêpilka duyem li vir do kevanek ji bo encamê pozîtîv yek kevanek ji bo encamê nêgatîv sê kevanek ji bo encamê li vir xwendekarino yek hevdanî sê dimene sê derxistinî do hevdanî yek do yeksanî yek li vir bû yek heban rêbazê dimene sê derxistinî sifir dimene sê li vir yek hevdanî yek yadî sifir dimene yek encam do komî sê derxistinî sê yeksanî do diyarkera vê matrêksê derket di do karê malê a yeksanî nêgatîv çar di do pênc nêgatîv yek nêgatîv sê sifir yek di do sê diyarkera wê bibînin
في أواي ما ماتريكس ناسكر جريدانا نابر أوي هفكيشة هذا ما تبل كاي ناسكر أجر بأواي ملكيشته يعني بأواي دامي وديار كرا ماتريكسا دامي قلنا دامي به ديار كر جيرا كناي التاوانية وري من كيف وخشيد لورس باس